ev demekiye ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê piştî hevdîtina li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan û peyamên wî yên bo aştiyê li ser jinûva destpêkirina proseya çareseriyê gotê got û nîqaş tên kirin. Her wiha bi nêzîkbûna hilbijartina şaredariya Stenbolê jî rayedarên hikûmeta Tirkiyê peyamên germ didin Kurdan. Kürdistan mebusu da vardı. Lebelê aliyên Kurd bi şik û guman nêzîkî helwesta hikûmetê dibin û beriya hilbijartina Stenbolê van daxuyaniyan bo qanehkirina dengdêrên Kurd wek taktik dinirxînin. Cîgir serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Alaaddin Aras li ser mijara jinûva destpêkirina proseya çareseriyê dibêje heta AK Partî hevpeymaniya xwe ya li gel MHPya Partiya Nijadperest û Şovenîst bidomîne. Ne mimkûn e ku ew berê xwe bide Kurdan û proseyeka nû ya çareseriyê bide destpêkirin. باور ناکەم یعنی حکوومەتا تورکی گاوا باوێژە ji bo çareseriya pirsa Kurdî. Baweriya min tune ye. Heta ew bi ew re bi partiya şovenîst re bi Devlet Bahçeli re şerîkantiyê bike ev nare serî. Gava şerîkantiya xwe xera bikin ew dibe hine gav bên avêtin. Pirsa Kurd û Kurdistanî bi Kurda re bipeyvin. Lê pirsa çekdariyê dev çekdariyê berdana dev çekdariyê jî PKK re bipeyvin. Her wiha serokê giştî Partiya Mafu Azadiyan Hekparê Refîk Karakoçî dibêje bes bi peyamên Öcalan proseyeka nû dest pê nake û ji bo proseyeka nû lazim e her du alî hem pêngav bavêjin da ku meseleya Kurd bi riyên aştiyane bête çareserkirin. Proseyekê nû ji bo yek tiştê baş derkeve holê ji xwe wekek gavadinê ji got em dikarin piştgirî bikin alîkarî bikin. Lê belê hîne li holê tiştunê em dibêjin mesela Kurdan mesele siyasî gerek alî siyasî de çareser bibe, daxwazî men henin, peşniyarî men henin. Wana kî bigrin berçavê xwe? Li vê alî de kî bavêje? Em bibêje em duwarkê çê dikin, kî kevirî kî deynê duwar em bibînin, em ê alîkarî bikin, wekî din em hem berê wan. Aliyên Kurdî yên derveyî HDP destnîşan dikin ku heke proseyeka nû ya çareseriyê dest pê bike. Divê mixatabê vê yekê bes PKK û HDP nebe û lazim e ku hemû partî, sazî û aliyên Kurd û Kurdistanê jî ji proseya berê cudatir di proseya nû da xwedî rol û gotin bin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.